Niha deng çawa ne? Min jî digot hîn bû çi ne bikenin, nebêje be dengî ye. Hîn motorê zanin çi ye motor bisiklet? Niha şaşik şaşikliya zor dibînim. Bapîrê min jî şaşik lêda bî serê xwe. Me E, me hero me hero pê me hero pê motorê dibire xestexanê. Rojekî disa em çûne xestexanê, bapîrê min ê piş min da. Em diçin ji bona xestexanê, nizam mitînga DHP bî ya DTP bî. DTP jî qarşiyê Yüksekova xestexanesî ye. Mitîng bî. Bapîrê min gote min. Got kurê min, tu neşê me derbas ketê cihekî de. Got, Kurê min tu neşê derbas ke. Min got, Ca mala te 40 yıllık şofêr çawa te derbas neke? Heft ketî te dibe te bin heyvê. Îca ez minîbêsekê derbas bûm, îsozîya gêrî gêrî hat. Ez îsozî jî derbas bûm ez çûm, min got Hecî te dît çawa ez derbas bûm? Hûn sivirim dîndemê Hecî piş min e. Nebêje çingilê Hecî Bîsogiyê ve bî. Heta min ê gihandiba derziyê xelkê biribî yoğun baximê. Hûmanî felsefeyên zanin çi ye? Mesela ez dibêjim birêz şaredarê Şemzîna Xweşî Tekîn mesela felsefa we ez bêjim hûmanîzm e. Ez bêjim ya birêz Hemîd Geylanî kapîtalîzm e. Ez bêjim ya hindeka wê hîn dizane faşîzm e. Ez dibêjim ya hindeka jî niza çi ye? Ez dibêjim faşîzm, humanîzm, kapîtalîzm, niza şelwarîzm, niza bimîzm an nemîzm. A hemû cihek e. Ya min, ya min hingonîzm e. Herçiyê dê tê bila bê tê, herçiyê neyê te keyfa hingo e. Xweş e kenî dire direwêt min cih dane. Niha navê jina zebzeciyekê Xoxê ye, Xoxê. Navê jina Xoxê ye. Muşteriyek ji bêştê dibêştê kanê du kîloyê xoxan de min. Mêrê Xoxê bêştê wela her kîloyeke ew jî heya min e. Çi delalê çi delalê jina xwe dibêştê Xoxê Xoxê. Xwe zêde tîtûwît neke xelkê dawa te diketin. Hûn Kondalayza Riceê dinasin Kundelayza Rice. Dişlerî Bakanî ABD'ê ye ew jinka spî. Îca rojekê tê hatiba Tirkan toplantiya wê hebî niza çi dapiya me ew jî şevê mala me razabûn. Em spêdê rabûn hemû kanalê behsê Kondalayza Riceê diketin. Babo Dişlerî Bakanî ABD'ê dihê teliye niza çiyê wê özel e niza çiyê wê özel e. Dapiya min bêşt kurê min ev e çi ye em te behsê wê jinka reş dikin. Min jî gotê, min jî got ev e Diş Îşlerî Bakanî ABD ye tê bête Tirkan belê taleta wê özel e. Aşçiyê wê özel e. Gote çi çi? Min got taleta wê özel e. Gote ma ev jî hewa ku me neketin taletê de. Min got belê, belê ew Dişişlerî Bakanî ABD ye. Min got Dişişlerî Bakanî ABD ye. Gote ha demekî dişçiya baş e bi hindên de qedrê wê digire. Rojekê disa ez ê niwêjê dikem mizgeftê de ya xutbê. Niwêja êvarê bî ya niwêja êvarê sê rekaet e bî neke na. Ez ê niwêjê dikem min ewa xwe niyeta xwe îna min got ya Rabbî Xwedê min niyeta ez çar sê rekaet niwêja mexreb bikem tu ba îmame. Min rekaetekê rekaeta duyê êk direng hat hate ber tanişta min. Gote, Ya Rabbî Xwedê min niyete çar rekat nêwêjê we bikim, Allahu Ekber. Min got, Min jî hêdî ez li ser nêwêjê min jî gotê, Bira çar rekat ne sê rekat ne. Gote, Say kursa ma te şile be sorna min mela.